Bi xêzkirina wêneyên şervanên Qesedê û YPJ'ê ku li eniyên şer berxwe didin, her wiha kesên leheng li wê derê şehîd ketine, keça ciwan ji bajarê Kobanê Rocîn Baqî piştgirtiya xwe ji bo şervanan nîşan dide. Niha derbarê û karê xebatên wê kînga dest bi wênexêziyê kiriye, bi me re ye bîtir em agahiyan ji wê bigirin. Destpêka ku min dest bi xêzkirinê kir, dest bi rismê kir, ez emrê min pir çik bû. Min li dibistanê dixwand seretayî. Ê hezkirinê min ji wênexêzî re zêde bû. Min dixwest ez her xwe pêş bixim. Hilmê min bû ku ez wênexêzek bim. Min piştî dibistan qedand derbasî peymangehê bûm, peymangeha Şehîd Sozan. Li wê derê mamosteyê xêzkirinê hebûn. Piştî derçûna min ez bûm mamosteyê xêzkirinê li dibistanê. Rismê min piranî li ser wêneyên şehîdan in, li ser folklorê me yê kurdî ne, li ser hevalên YPG'ê, hevalên YPJ'ê hene, fotrafên şehîdan ê ku. Jixwe di va hersê mehê dawî de tedî êrîşekî pir giran hat kirin. Di vê demê de me xwest piştgirî bidin hevalên me yê Qesedê çeperê şer de. Tedî dayikê me xwarinê ji wan re çêdikin. Hevalên me yê ku hunerê muzîkê stran li ser wan derdixin. Hevalên me yê şano şanoyan derdixin. Ez jî ke mamosteyekê rismê min dixwest ez wêneyê xêz bikim. Wêneyên şehîdan in ê hevalan in. Di çeperê şer de ku demê şer dikin. Dawî de jî ez dixwazim her kes bi rengê xwe helwestê xwe nîşan bide.